Di roja sedî ya berxwedaniya Bendava Tişrînê de gel daketin mesakinê Bendava Tişrînê û li wê derê moralek li dar xistin û çekîhana me ciwana cumha ji wê derê dîmenên taybet ji min re rê kirine em bi hev re lê temaşe bikin. Îro sed roj in ji nobeta Bendava Tişrînê ku sed roj ji qehremanî, ji fedekarî, ji berxwedanî, ji têkoşînê bi israreke xurt bi rihê şerê gelê şoreşgerî ev e sed roj in gel li ser Bendava Tişrînê bi Kurdên xwe, Erebên xwe, Siryan, Aşûr, Tirkmen, Çerkez li vê derê nobeta xwe dewam kirin. Di sedrojiya xwe de jî îro şahiyek li ser bedena bendavê hat lidarxistin. Her wekî îro çarşema sor ya Îzîdiyan weke roja nû ya vejînê tê binavkirin li cem Îzîdxanê. Li vê derê li ser bedena bendavê jî hat pîrozkirin û li gelê Îzîdî jî ji bendavê silav ji bo wan hatin dayîn û pîrozbahiya çarşema sor li vê derê hatî pîrozkirin û salvegera damezrandina KCK'ê jî li vê derê hatî pîrozkirin. Niha jî di van kêliyan de gel hatiye mesakin. Mesakina ku berê gel tê de li vê derê jiyan dikir, taybetî jî koçberên me yên Efrînê li vê derê bûn. Hevkara min dikare hinek dîmen bide xuyanîkirin. Li vê derê hemî avahiyên saxlem bûn, giştî bûn, li vir dibistan hebû, zanîngeh hebû, zarokan li vê derê dixwend lê belê ji ber balafirên dagirkeriya Tirkiyê, balafirên şer û balafirên bê mirov yên dagirkeriya Tirkiyê êdî tiştek bi ser tiştekî de nemaye. Her dever hatiye xirakirin. Niha jî di van kêliya de gelê me ji bedena bendavê hatiye xetên mesakin. Mesakin li vê derê di nav em bêjin cihê xirabûyî cihên şopên berxwedanê ku li vê derê berxwedanî û şereke pir giran hatibû kirin di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û çeteyên dagirkeriya Tirkiyê de li vê derê gelek berdêlên giran jî hatin dayîn lê belê di dawî de serkeftin her li dar bû. Niha gelê me jî hatiye vê derê hevkara min were em derbasî hindiro bibin. Beş kerema te re. Silav ji te re. Ser çava tu bi xêr hatiye. Sed roj in ji nobeta bendava Tişrînê hûn dixwazin çi peyamê bidin? Peyamê me roja ewil da me dayî xuya kirin. Rastî demê me got em sedê xwe bernadin rastî jî me berneda. Çawa me berê xwe da ser Tişrînê ev cara çaryemîn e. Me got em sedê xwe bernadin ji dijmin re nêlin rastî jî me nehêşt û em ê Peyamê me jî her tim hev be û bila her kes zanibe, dinya zanibe ina em dest ber qeseda xwe bernadin. Qesedê zarokê me ne, keçê me ne. Heger em îro li pişt zarokê xwe nesekinin kî ye bisekinê? Dijmin dijmin e. Bila em ti carî baweriyê nedin dijmin. Binêre, ana em li ciyê çeperê şer dane. Ez zanim serokê dewleta nirînê milet digirin ka va çi pêwîstê vî miletî ye. Ne vî miletî bombebaran dike. Bila her kes zanibê em ê dû qesedê xwe bin û em ê pişt şervanê xwe bin û em di her bêjin em ser Tişrînê bernadin û em ciyê kehrebê û avê xwe bi rastî jî em bernadin û em bernadin û em bernadin. Şehîd namirin, şehîd namirin. Ez karim tişta xaliya bêjim, destpêkê em xêrhatina hemû hevala dikin, ev kesê hatine ku berxwedanê dikin û em bejna xwe ji bo hemû şehîdê xwe ditewînin û heta ku em sax bin em ê li ser piya bin û ku bê xwestin em dev ji sedê naberdin. Zor spas belê belê bînerên hêja ev atmosfera Roja sedî ji nobeta bendava Tişrînê ku îro gel hatiye mesakin cihê şopên berxwedanê cihê ku bi giştî ji ber topbaran û binbebaran û balafirên şer yên dagirkeriya Tirkiyê tiştek bi ser tiştekî de nemaye. Gel hatiye li vê derê û dîlan dike û stranên bi coş û heyecan li nêzî şervanên xwe vedibêje.